Me Hilwa Ferhan Elî. Em rastî em ji ewilî danî em Kurd tim dijmineke di nav me de nahêle em nêzîkî hevdû bibin. Yanî bi berî sedê sala û hezarê sala bû ji xurtbûna wan ditirsiya ew dûrî hevdû dibirin. Îca em va em ketine vî wextî de yanî bi rastî gelek tehde li me hat. Gelek xortê me şehîd ketin, gelek erdê me çûyê, gelek miletê me dev ji malê xwe, gundê xwe, welatê xwe, bajarê xwe qeryanê û penaber bûne li vê li van bajara tev de. Em yekê em dixwazin dengê me giştik bigihê heme partiyê Kurda bera giştik xwe bikin yek. Ne ji bo xwe bera dev ji partiyê xwe biqirin, dev siyasetê heme tiştî biqirin bes bera miletê xwe fikirin. Vî miletê tenaber bûye. Vî miletê tade lê hatiye. Hek hek her yek bi siyaseta her yek bi partiya xwe bifikir û bi şexsiyê xwe û bi karê xwe şexsî bifikire bi rastî tişkî ji ber ji milet re nakin. Bes bera van tişta giştikî bidin alî û bi vî miletî bifikirin hek vî miletî wî ji vê ezabî derxînin ser vê erdê ne. Em wan tev de em li vê dike ne em giştike yanî çi dibe li me wan tade wê bê. Bes bera em giştik xwe bikin yek heta ji wan bê bi vî miletî bifikirin û partiyê me giştik xwe bikînin hevdû hek tiştekî ji miletê xwe re bikin. Çi partî be bera hemû meşakilê xwe bidin alîkî û berê xwe bidin milet. Miletêk tade lê hatî. Bera miletê feqîr bifikirin. Umniyetê em hek miletê Kurd giştik bibin yek, heqê xwe bistînin li ser vê erdê. Em ne Kurd tenê, yanî Ereb di nav me de, Siryanî di nav me de heye, bes em yekîtiya a Kurda em dixwazin. Hek em jî bibin yek, miletê me êk derketin van dewleta giştik vegerin û em li ser vê erdê jiyanek xweş gelekî bikin û ez dîs dibêjim bera dengê em bigihê partiyê dinyayê giştikî, bera giştik bibin yek. Ji bo van Kurda, ji bo vî miletê feqîr bera devş meşakilê xwe û giştikî bidin alîk û bera vî miletî bifikirin. Ji bo yekitiya Kurda yanî eva ji nan û avê pêwîstir e. Ji ber ana dijminê me jiyanê dike li ser li ser û Kurda perçe bike. Ji ber vî tiştî em te'de li me tê û a muhim Yanî yekîtiya Kurda ye. Yanî heya Kurd nebin yek wek mesela wek Nemir ê Cegerxwîn gotiye wê Kurd herin yek bi yek. Ev a esasî ji her tiştî Kurda pêwîst e. Ji ber ana hinek hene hinek kes yanî hatine firotin xwe firotine dibêjin wellahî ne em Em yekîtiyê û hicet û miceta vir di wê de yanî divê mesela a berjewendiyê hizbitiyê bê rakirin. Heya berjewendiyê hizbitiyê neyê rakirin Kurd nabin yek. Ev esas e. Wek min gotî yanî mesela dijmin jiyanê ser perçekirina Kurda dike. Yanî wexta Kurd nebin perçek, wexta nebin perçek dijmin jî nikarin me. Ev me got, me got Kurd heg nebin yek mafê wan jî di alemê de nayê misogerkirin. Her yek bêje wela ez ez berpirsyarê Kurdan im, ev ê din bê ez berpirsyarê Kurdan im. Ka ana destê te dijî çep yanî bine destek tenê çepka naxe. Nek di do bin çepka naxe. Ev esas yanî heg miletê Kurd nebî yek yanî tu mafê Kurdan jî heq nake. Heye hêviya min ji heçê çi çi kesê ehzaba partiyê siyasî berjewendiyê xwe yî hizbitî û berjewendiyê xwe yî şexsî Deyn alîkî û miletê xwe nefiroşin. Bes e. Ev sedê sala miletê xwe difiroşin, hinek hen miletê xwe difiroşin ji bo berjewendiyê xwe yî şexsî û ji bo berjewendiyê bi navê hizbtî. Hê xwe yî şexsî di ser merselê milet digirtin. Ji ber vî hawî heya nuha yekîtiya miletê kurd çênebûye. Bes anga gavnê pir giring tê avêtin. Ji bo Kongra Wetenî Girûnê li Hevrûnê û wek partiyê partiya me Singayê vekirî ji ji cemê partiyê me yê Kurdî ve gewerin mutemer Girûnên gi çareseriyekê ji miletê Kurd re bibînin. Ema ehzabê me yê Kurdî wek kevn bifikirin mesalihê xwe yê şexsî û tehezûbî bibe em nagin wê armanca yekîtiya miletê Kurd. Yekîtiya miletê Kurd çênebe wek sêdeya ji girxwîn dibe. Dibêje, dibe ku ne bin yek û ne herin du yek bi yek. Ava anî. Yanî ev gotina ha rast e di cihê xwe de yî. Wexta çiqa me roj hevketî bi wiqa dijmin wê wê me bişkînî, wiqa dijmin wê qetilama re derbas bike miletê me, wiqa wê wê îrada me ro bişkînî, îrada milet bişkînî. Wexta em bi yek bin wê îrada me xurttir bibe, wê yekîtiya me xurttir bibe, wê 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 hedafê me û bernamecê me wê xurttir bibe û em karin tişkî encam kê ji vê yekîtî. Mafê xwe nas yekîtiyê me çêdibe. Yekîtiya milet çêdibe. Milet wexta bibe yek heme wek dibêje îhtiyacatê wî metalbê.